Şakiro, Wîkîpediya, Şakiro Şakiro an jî Şakirê kurê Bedehê Zîlî 1936 Panos Agirî Mirin 1996 Îzmîr dengbêjekî bi nav û deng e Kurd bû. Jînenîgarî Şakir Deniz Şakirê Bedehê Mîr Mihê kalikê wî Mîr Mihê bi tevî eşîra xwe Redkî di sala 1918 de ji Rêwanê ji gundê Qerka koçî bajarê Îdirê gundê Milo dike. Di nava wê koçê de bavê dengbêj Reso Reso Velo jî heye. Ew jî ji heman eşîrê ne û ew jî dikevine gundê Milo. Mala Mîr Mihê ji vir re diçe Kela Elajgirê û 13 sal piştî koça ji Rêwanê ango di sala 1931 de Şakiro tê dinê di nasnameyê de 1936. Dû re mala wan ji wir diçe gundê Cemalwêrdiya Dutaxê. Paşî malbata wî ji Cemalwerdiya koçberî Qereyzê ya Erziromê dike. Navê tirkî Şakir Deniz pê vekirine. Dengê wî xwedî oktaveke bilind bû û bi du hewînan hahî hahî stran digot. Ew jî yek ji şagirtên dengbêj Reso ye û bi piranî stranên Reso gotiye. Her wekî stranên wî bi xwe jî gelek in. Dengbêj Reşo ji bi xwe şagirtê Evdalê Zeynikê bû. Hejmara kasetên wî 65 in. Di sala 1996 de li Tirkiyê bajarê Îzmîrê di nav jiyaneke xizan û awarte de jiyana xwe ji dest dide. Çavkanî.